ناونەتەوی لەسەر سەرۆکەتیە me pêk anîn bawer kirin ku wê rêxistina pekekê û felsefeya netewa demokratîk ji holê rakin. Lê belê nizanin ku felsefeya rêbertiya me felsefeyeke ebedî ye. Ti carî ji holê nayê rakirin. Ji ber vê yekê di vê demên dawî de dewleta Türk her koçû tecrîd li ser seroketiyê me giran kir. Ji ber ku baş dizanin krîza rojhilata navîn tenê dikare bi destê seroketiyê me bê çareserkirin. Ji ber vê yekê hevdîtinên ku bi deng bi seroketî re hatin çêkirin, lê belê ev hevdîtin ne têrker bû. Ji ber ku seroketî girtiyeke siyasetmendar e. Ji bo vê pêwîst bû hevdîtineke qanûnî hem deng û hem şeklî bihata çêkirin. Ji bo navê jî heye ku hevdîtineke qanûnî hem deng û hem jî şeklî bi seroketiyê me re neyê çêkirin, em weke jinên ciwan û xwendekarên demokratîk her û her asta berxudanî û tekuşînê bilind bikin. Çalakiyên xwe her berdewam bikin û bi vê tekuşînê em ê azadkirina rêberê xwe ya fîzîkî mishoger bikin û Kurdistaneke azad û serbixwe ava bikin. Bijî rêbera xwe, bijî berxudana zîndana bimreî xanet û mîtîngerî şehîd namrin tevgera xwendekarên demokratîk yên Herêma Şehba. Azadî, azadî ji bo rêberê Netewî. Çapkê ve çûş